êrîş û armançkirina İsraîl ji baregehên rejima Sûriyê re berdewam in. Herî dawî, balafirên İsraîl baregehên rejimê armanc kirin û ziyanên maddiyên mezin jî ketin û hejmarek kes birîndar bûn. Cêderna Xwecehî Sûrî belav kirin şemiya 12 Nîsanê 23 kes hatine veguhestin ji bo nexweşxaneya bajarê Mesîf li gundewarê Hemayê piştî ku encama topbarana balafirên İsraîlê li ser hejmarek dever û baregehên rejimê de li Sûriyê birîndar bûn. Heman jêderan serbar kirin ku birînên wan kesan bi piraniya xwe ve negiran bûn. Weşkere kirin ku cihê hatibûn armançkirin ev in. Kulîja karûbarên rêveberî, lîkolînên zanistî, herwiha dibistana jmêryariyê jî yên ser rejima Esed vebûn. Ji alî xwe ve Ajansa Sana ya rejima Esed belav kir. Got ku çek û alavên berevaniyê yên rejimê beramberî êrîşeka İsraîlê ku baregeheke leşkerî li Misyaf armanc kiriye rawestiyan û nehiştin ku piraniya wan bigêjin armancên xwe û ê xistine xwar. Lê encama wê êrîşê dew mûşekên ku berevaniya wan nikarîbû li hember wa rawesta hejmarek avayî hatin rûxandin, sê leşkerên rejimê jî birîndar bûn. Ev ne cara yekemîn e ku İsraîl êrîşên asmanî dijî rejima Sûriye û çekdarên Îranê û Hizbullaha Lubnanî duwan êrîşan de armanc dike û ziyanên mezin digihîne çekdarên Îranê û Hizbullaha Lubnanî li demên ku proseyên veguhastina çekên wan ji cihekî ta cihekî din li Sûriyê bi mebesta piştevaniya rejima Sûriyê tên encamdan û ziyanên mezin yên canî û madî jî encam dane û gelek caran İsraîl ragihandiye ku ew qet her du hêzan bi taybet çekdarên Îranê li nîzî sînorê xwe qebûl nake.